çarşamba ve bxêr bînerên Çarpel Medya îro em dîsa bi bernameyekî nû û bi mêvanê xwe hêja lêkolîner, nivîskar û her wiha redaktorê Kovara Bîr Saîd Veroş bi we re ne. Îro em ê li ser sê biraya behs bikin, sê birayê ku gelek waran da di nav têkoşîna Azadiya Kurdistanê da kar kirine, bi nivîsê xwe, bi endametiya komelan, endametiya civata tealiya Kurd, Kurdistan û xwebûnê, di taybetiya ew kêm wekî li ser plaketa me jî nîşan kiriye, dibêje sê sirgûnê peymana Lozanê heta niha me ê çil û niha dizanibû û nizanim gelekî bûyerê wisa zanibû lê ku bi peymana çil û peymana Lozanê 105 kes hatine sirgûnkirin û di nav wana da 7-8 heb ê ku em dizanin Kurd hebûne me wana nizanibû, em ê niha wana her sê bira û wî peymana Lozanê jî helbet em ê bi mêvanê min birê Saîd Veroş re biaxivin. Ez dibêjim kek Saîd tu bixêr hatî, serçavara hatî. Nava xêrê davî, çavê we ser gulab e. Êvara we xêr, êvar baş. Spas. Em hema bi sirgûnê peymana Lozanê ji ku derkete ve heta niha di bîra Kurdî de ez lê rast nehatibûm ya jî kesek din lê rast nehatibû ya jî çima di nav Kurda da behsa wî nedata kirin. Bêguman ne ku ev mesele tenê, ne ev peymana Lozanê da dema ku komara Tirkî hata gelek meseleyê me yê ku gelek şexsiyetê me yê ku nayên zanîn hene. Ev sê birayê sirgûnê peymana Lozanê ji van kesa sê kesin dema ku komara Tirkî hate damezrandin û zanin beriya Lozanê, peymana Lozanê salekî guftugoyê peymana Lozanê dest pê kiribû. Di vî çarçoveyê de ew ê muxalîfê hereketa Mustafa Kemal wê bihata sirgûnkirin dîsekî pir dirêj derxistibû, nêzîkî 700 kes bûn. Lê di Lozanê da heyeta Lozanê ê muqabilê wan İngiliz û Fransız ê ku bi wan re xebitî bûn, têkiliya wan hebûn, xwestin vê lîsteyê kêm kin anîn 700 kes anîn 105 kesa divan 105 kes kesê ku bi tevî ragihandina îlankirina Cumhuriyetê hatin sirgûnkirin û ji mafê hemwelatî ji wan destê wan hate girtin di nav vî lîsteyê da qasî ez zanim 10 Kurd hebûn, 10 kes hebûn. Ji van 10 şexsiyetê Kurd sisê wan ev sê bira bûn. Ji ber ku sirgûnkirina wan û mafê girtina hemwelatîniya wan di peymana Lozanê de ji alî hêzên hevpeyman ve ku wê demê hêzê serekeyê hevpeyman kî bû? İngiliz û Fransız bû. Ji alî wan ve jî ew lîsta hate erêkirin ji ber wê yekê me got sirgûnê sê bira û sê sirgûnê peymana Lozanê. Sirgûnkirina wan bi peymana Lozanê hatiye erêkirin. Ji ber wê yekê me wî navê lê kir. Sebebê sirgûna wan çi bû? Divê pêşeroja wan da tiştek hebe ku bûye sebeb? Belê sebebê sirgûna wan hebû, gelek eşkere bû. Her sê bira jî dijî İttihat Terakî bûn dema Osmanî da û piştî İttihat Terakî jî ji şerê yekemîn şûn 1918 şûn de zî bawakî dijwar dijî tevgera Mustafa Kemal bû. Yani ji ber wê yekê piştî ku tevgera Kemalî bi ser keftin hemû çawa hemû muxalifê xwe sirgûn kirin, ceza kirin. Ev sê birazê vî çarçoveyê de hatin ceza kirin. Ew yek muxalîf bûn di aliyê wayê girînge, di do Kurd bûn nav Cemiyeta Tealiya Kurdistanê de bawakî aktif xebat dikirin.
yani ji ber wê ki ew hatin nefikirin û nefikirina wan ji alî Kemalîstan ve sebebê wanî giring hebû. Yek muhalîfê wan bû, muhalefeta wan da dema ku ew muhalîf bûn. Mesela yek ji wana Alî İlmî em ê bas bikin. Dema ku herêma Adana yani herêma Kilîkeyê ku tên gotin ev herêm dema ku dikeve bin kontrola Fransa ew wê demê wê derê rojnamekî bi navê Ferda rojnameyekî derdixîne. Di wî rojnameyê da hereketa Mustafa Kemal û hevalê wî weka çete, weka rêbir, weka hevkarê bolşevîkan bi vê awayî bi van peyva têne binavkirin. Tarêka wî çi bû ke? Ew tarîxa me bêjin tarîxa ku Ferda derketiye pêncê kanûna 1918 ye. Em ê nika werin wî ew kilê beriya wî ez dixwazim yani ev sê bira kîne bina mala wan kî ye ji ku hatine çi ne çikarine hinekî basa bavê wan bikim û malbata wan bikim. Ew her sê bira ew malbat bi asê xwe Kurdê Silêmanî ne. Ji Silêmaniyê jî bi asê xwe mîrekê Erdelanê ne. Ji Erdelanê hatine Kurdistana Rojhilat hatine Silêmanî bicîbûne û ji wê derê ve jî Abdulbaqî Mihemed Fanî Efendî tê dema herêm bin hukumdariya Osmanî da bû. Ew 1805 ji dayîk bûye Abdulbaqî Mihemed Fanî Efendî bavê wan. Xwendinekî baş li Silêmanî kiriye. Abdulbaqî kurê Ehmed İnayetullah Efendiye bavê wî yekî ticar bûye, ticarekî naskiriyê herêma Silêmanî bûye. Ew jî kurê Ebubekir Zade Efendiye. Abdulbaqî Fanî perwerdeya xwe li Silêmanî di medreseya da dibîne. Paşî ji Miftiyê Bexdayê Elame Zehawî ku navdar e bi navê xwe Elame Zehawî ji wî ders digire û piştî ku xwendina xwe temam dike êdî em wê derê nizanin mecbûr mane hatine an ji ber wezîfe hatine tên herêma Edanê mintiqa Kozanê û qeza Qadirliyê ku îro di jêra dibêjin Osmaniye li wê derê bicî dibin. Abdulbaqî Mihemed Fanî Efendî sala 1873 bi Ayşe Sıdıka xanimê ra dizewîce ji ber ku ew merivekî xwenda bû dema ku tê herêmê sala 1877 li mekteba rûşteya Zulqadirye yani ew cê ku ew bicî bûne dest bi karê mamosteyî dike. Ew sala ku ew dest bi karê mamosteyî dike sala 1877 di wî salî de kurê wî yê Alî İlmî ji dayîk bûye ku em ê basa wî bikin. Alî İlmî yek ji van sê kesê nefîkiriya ne. Paşê ew sala 1300 yani sibata 1333 Hicrî diçe İstanbolê tevlî imtihanekî ezmûnekî dibe. Di wê ezmûnê de bi serkeftî dibe Abdulbaqî Fanî Efendî. Piştî wî serkeftinê ew tê vedigere Edanê û li wê derê tayîna wî ji bo katibê tehrîratê bajarê Maraşê çê dibe. Ew diçe Maraşê dest bi kar dike wek katibê tehrîratê dest bi kar dike. Alî İlmî merivekî xwenda bû, jîhatî bû, Alî İlmî dibêjim. Abdulbaqî Fanî Efendiyê bavê wî merivekî xwenda bû, jîhatî bû, aktif bû. Ji ber wê yekê qasî hezkiriyên wî ê nehezkiriyê wî jî hebûn derodera wî. Dema ku ew li Maraşê katibê tehrîratê
bi iddiayekî dilnaxwazê wî dilnehezê wî îdayekî tê meydanê dibêjin ku Elî İlmî bi tevî Şêx Ehmed Efendiyê Elbîstanî azayê Meclîsa îdarî Şukurî memûrên daîra nüfusê û memûrên din cemiyetekî çêkiriye li ser vê yekê lêpirsîn tê kirin derheqê Abdulbaqî Fanî Efendî de di encama vê lêpirsînê de ew îdia rast nabe ji ber ku rast nabe derheqê wî de jî zêde ew nabe piştî wî tayîna wî çê dibe ji Maraşê ji bo Müdûriya Tehrîrata Cebelî Berekatê tayîna wî çê dibe 1309 em bêjin hicrî. Dema ku ew van dera digere kurê wî zarokê wî jî pêrane bêguman Elî İlmiyê ku em ê destpêkê bas bikin ew jî di vê demê de xwendina xwe li Maraşê dest pê dike xwendina xwe ya seretayî. Abdulbaqî Fanî Efendî gelek xebat kar û barê cûr bi cûr da dixebite û merivekî jêhatî şaîr e heft kurê wî çêbûne. Mamoste em hinekî wisa zêde detay ne çend wextê me têr nake zanîn. Kurê wî mezin Kerîm e yê kurê dido Elî İlmî ye ê sisiya Zeynel Abdîn e piştî wî Mesûd e piştî wî Ehmed Fazil e piştî wî Selhedîn e piştî wî jî Sebhedîn e ev heft lawê Abdulbaqî Efendî çêbûn sisê wanê ku îro em ê basa wan bikin Elî İlmî Zeynel Abdîn û Mesûd Fanî evana endamê Cemiyeta Tealiya Kurdistanê bû û em karin bêjin ku ev her sê bira jî malbata ku hatine malbatekî perwerdekirî ye malbatekî zana ye hişyar e qasê ku Abdulbaqî Fanî Efendî bi xwe perwerde bû ew qasê girîngî dide zarokê xwe perwerdeyiya zarokê xwe zarokê wî jî qasê wî têne perwerdekirin xwe digihînin û ji ber vê yekê xebat û çalakiyê xwe da dema ku em yek û yek em ê binêrin her yek bi rastî jî tiştê serkeftî bi destînanin. Ji vana sê zarokê wî me gu em bas bikin yek jê Elî İlmî ye yê din Zeynel Abdîn e yê din Mesûd Fanî ye. Elî İlmî em ji mezina dest pêkin Elî İlmî mezinê wan e sala 1877 li Qadirliyê ji dayik bûye perwerdeyiya xwe li Qadirliyê temam kiriye her wiha zaroktiya wî li Çiyayê Kozanê derbas bûye balkêşa ew dema ku basa zaroktiya xwe dike dibêje di nivîsekî xwe ya bi navê Qudret Helwasî ve Mazdek Axacî yanî helwa Qudretê û dara Mazdekî de dibêje ku zarokî û rojê min ê bextewar li serê Çiyayê Kozanê li bin siya darê Mazdekî derbas bûn. Dema ku min vê dara xweşik bidîta di ber guliyên wê de hemû êş ji bîr dikirin. Êdî di devê min de ne tehma gezoya li ser maziyên Çiyayê Rewandizê û ne jî tehma xurmeyên bi nav û dengê Qeraxê Dîjeyê dima. Yani ew qas muqayese dike vê derê nîşana çi dike nîşan dike ku ji Rewandizê cîyowarê ku hatine başûr ciyê ku hatine muqayesa ciyê nû ciyê berêzê dike ew maqala wî de pasajekî girîng bû mixwest ez wî bêjim. Elî İlmî ew jî di kar û barê nivîsandinê de û memûriyetiya wê demê de di ciyê girîng de memûriyetiyê girîng dike nivîskariya wî di emrekî pir ciwantî de dest pê dike ew di 20 saliya xwe de dest bi nivîskariyê dike pêşiyê li Maraşê dest bi mamosteyî dike piştî mamostetiyê tê Edenê Navendê
navendê li Edenê wilayetê de dest bi katibiya nivîsandina wilayetê dike. Dema ku ew divî karî daye heman demî dest bi nivîskariyê dike. Nivîskariya wî sala 1898 da di rojnameya Seyhanê da dest pê dike. Bi vî awayî piştî rojnameya Seyhanê dest pê dike peyderpey kar û xebatê wî nivîsandinê pêş dikeve di ber de jî karê mamosetiyê dike ew jî müdürê katibiya tehrîrata sencaxa Cebelî Berekatê dike û di ber de jî dema ku em tên digîjin salê piştî meşrûtiyetê em dibînin piştî meşrûtiyetê Elî İlmî êdî peyderpey berê xwe dide ber bi siyasetê ve sala 1912 tebaxa 1912 da hilbijartinê nû çêdibe Nîsana 1912 da hilbijartinê nû çêdibe divê hilbijartinê da di lîsteya Hurriyet û İtilafê da tevlî hilbijartina dibe bi piştgiriya Ermenê Edenê jî weke parlamenter tê bijartin hilbijartin. Lê em dizanin ku ew hilbijartin emrê wî zêde dirêj nabe. Heta sê çar meha dom dike piştî hilbijartin ji alî İttihat û Terakî ve tê fesehkirin. Piştî ku hilbijartin hate fesehkirin Elî İlmî zê mecbûr dibîne ji İstanbolê ve digere tê Edenê. Hatina wî ya Edenê û piştî wî xebatê wî di nav Cemiyeta Taliya Kurdistanê da piştî ku şerê yekemîn dest pê dike yanî Edenê da xebata wî jiyana wî ya memûrtiya ku em dizanin ya dawî katibiya tehrîrata bajarê Boloya 1914 ji wê şûnda şerê yekemînê cihanê dest pê dike divî şerê yekemîn da em nizanin yanî ev 4 salê pêvajoya şerê yekemîn de bi çira mijûl bûye ew zêde ne diyar e lê wisa xuyaye li bajarê xwe maye herêma Kadirliyê maye Edenê van dera maye û piştî ku şer xelas dibe rewşekî nû çêdibe peymana Mondrosê tê îmzekirin. Piştî îmzekirina peymana Mondrosê em dizanin ku li gor madeyên peymana Mondrosê ew hin derê stratejîkê ku dewletê hevpeyman dixwazin girîng dibînin dikarin van dera dagir bikin. Ji van dera yek jî mintiqa Kilîkya bû ew Kilîkya ku em dibêjin derodora Edenê Tarsus, Mêrsîn, Van dera Antakya ew herêm giş digre nava xwe. Fransız ku dikevin Edenê di vê pêvajoyê da Elî İlmî ji alîkî ve endametiya wî û Cemiyeta Taliya Kurdistanê heye. Em ji kovara Kurdistanê hîn dibin ku kovara Kurdistana ku bi serokatiya bi xweyîtiya Mehmet Mîrî Hîlav hatiye çapkirin di hejmarekî kovara Kurdistanê de bo Kurdên Tarsusê ku ji vana yek jî Elî İlmî û malbata wî wê derê ne spasî tê pêşkêşkirin dibêjin ku em kovarê rê dikin wê derê hûn kovarê belav dikin dixweynin em bo we gelek spas dikin. Bi taybetî ew xebata wan tê diyarkirin têkiliya wana Cemiyeta Taliya Kurdistanê re. Her wiha di vê pêvajoyê da dawiya 1918 pêncî Kanûna 1918 hinek çavkanî jî yekê kanûnê dibêjin Elî İlmî bi navê Ferda rojnameyekî li Edenê çap dike. Ev rojnameya Ferda yanî Ferda peyvekî Farsî ye mana siberoj e dahatû ye. Ev rojname bi piştgiriya Fransıza tê çapkirin xwedî imtiyaz û sermiharîrê rojname demekî dirêj tê çapkirin ez karim bêjim ku piştî serbestiyê rojnameya ku herî dirêj
temendiriş hatiye çapkirin jali Kurdeki ve rojnama ferdaya. Rojnama ferda ji pênc kanûna 1918 em dizanin ku ew dem hemû çêbûna Cemiyeta Taliya Kurdistanê jî ji nû ve derketina rojnama serbestî jî ew tarîk kêm zêde navbera hemiya de 10-15 roj hene mehekî heye ev xebatê Kurda hemû vê demê dest pê dikin. Rojnama ferda jî bi piştgiriya Fransa dest bi weşanê dike. Tabii ser bergê pêşiyê rojnamê kunya wî em dema ku bala xwe bidin em dibînin ku hem bi Osmanî hem bi Fransîzî hatiye nivîsandin. Rojnama ferda heta dawiya 1922 xebata xwe dewam dike. Heftê du car hatiye çapkirin. Dema ku em bala xwe bidin vê demê û hejmarê wî kêmtir rojnameya ferda 300 hejmarî nêzîkî 300 hejmarî an jî ser 300 da derketiye lê mixabin îro berdestê me hejmarê rojnameya ferda gelek kêmin. Gelo ew rojnameya ferda çima girîng e ji ber wê yekê girîng e rojnameya ferda ji alî endamekî Cemiyeta Taliya Kurdistanê ve li Edenê di bin dema dagirtina Fransa da hatiye belavkirin. Di naveroka vî rojnameyê de ser mesela Kurd, ser Kurda çehebû derxistina wî ya vê rojnameyê û têkiliya wî bi Cemiyeta Taliya Kurdistanê de çawa dewam kiriye. Em zanin ku polîtika rojnama ferda ser du esasa meşyaye. Yek dijberiya polîtika İttihat û Terakî bû, du dijberiya polîtika Kemalîsta bû, Mustafa Kemal û hevalê wî bû. Di vî çerçeveyê de ferda naveroka wî de nivîs hatine belavkirin, nûçe hatine belavkirin. Ew nivîsê ku hatine meqaleyê ku hatine belavkirin em mêze dikin bala xwe didin. Ew meqale piraniya wan de rexnekariya li ser Mustafa Kemal û hevalê wî yani Hereketa Milliya ku tê gotin navê wî yê din û her wiha kirinê İttihat Terakî. Di rojnameyê de Mustafa Kemal û hevalê wî weka heval bendê Bolşevîka tê naskirin. Hîn ji wê demê de rexne li têkiliya wan û Bolşevîka tê girtin. Bêguman dema ku ew van xebata dike em wî yekê jî bizanin Alî İlmî ji Partiya Hurriyet û İtilafê bo mebûsî hatibû hilbijartin bi piştgiriya Ermeniyê Edenê jî. Têkiliya wî û Ermeniyê Edenê gelek baş bû, gelek xweş bû û di vî çerçeveyê de dema hilbijartinê piştgiriyekî girîng ji Ermeniyê Edenê girtiye. Yani xebata wî ya nivîsandinê ew hosteyekî qalemê bû. Her çiqas wek kitêb îro berdestê me tişekî tune ve lê em zanin meqaleyê wî nivîsê wî gelek hene û gelekî wan jî eşkera nebûne, nehatine wergerandin, haya me jê tune. Çima li ser ferda, rojnameya ferda xebat pir kêm çêbûye û rojnameyê ferda hejmarê wî ku berdest hene vê gavên nehde hejmarin. Hejmarê din nexuyane. An di masenê kutubxaneya da ji ber ku rojnameyekî muxalîfê Hereketa Mustafa Kemal bû tê da gotinê ku ji bo Hereketa Mustafa Kemal kirine ev gotin ji alî Kemalîsta ve nayê qebûl kirin û ji ber van gotina jî rojname her wekî ambargo li ser wî heye hatiye veşartin nayêlin rojname eşkere bibe belkî di naveroka vî rojnameyê de gotin û nivîsên hîn pir tûj hebin û tiştê din jî hebin lê mixabin hejmarê ku îro berdestê me hene em van hejmara dibînin ku ew bi awakî tundî muxalefeta Mustafa Kemal û hevalê wî dike wan bi çetecîtiyê wan bi hevalbendiya Bolşevîkan wan bi rêbiriyê bi eşkatiyê sûcdar dike
ev yek dibe sebep ku ciyê ku Kuayê Milliye yani hêzê Mustafa Kemal û hevalê wî desthilatdarin nahêlin rojname bikeve wan herêma postaxane ew wê demê bi rêya postaxanê dişînin ew rêdane ciyê ku em bêjin ji Edenê ji vî alî posteyê ku diçin rêda pêşî li wana digirin kontrol dikin evê ku rojnama ferda têda ye rojnameyê em bêjin tabii ne tenê ferda bû ê ku muxalefet dikirin rojnameyê din jî hebûn van rojnameyê ku muxalefet dikin û taybet ama ferda jê derdixin me ser ferda zav xeber da wextê me têra me nake ku em behsa hersiya bikina ege wiha biçî têra ancak têra elmî dike baş yani zanim ew rojnama ferda hêjaya lazim e ku em berfirehî li ser bixebtin berfirehî li ser bisekîn lê tiştê ku cenabê te heta niha got yek ewkekî li ser mesela Kurdî tune têda ya jî em lê rast natine naveroka wî em nizanin ku yani ew çawa ew rojname jalî hatine heta em pê dizanin sê çend hejmar berdestê me hene hejmarê din xuya nakin yani bo wî ez bidim naveroka vî hejmarê de çi ye ser mesela Kurdistanê çi hatiye nivîsandin lazim e em hejmarê din jî bi dest bixînin ku naveroka wî em bizanin dema ku rojnama ferda tenê muxalif nebû Edenê de diger rojnama ferda çar rojnameyê Ermenazê sê rojnameyê dinê ku muxalefet dikirin ew jî hebûn heft heşt rojname li Edenê daha çapkirin wê demê rojnameyê muxalîf bûn piştî ku em bêjin Fransıza bi Mustafa Kemal û hevalê wî re li hev kirin rojnameya Edena jî rojnameya ferda jî û rojnameyê muxalîfê dinê ku ê Ermen û ê Osmaniye giş têne girtin û dema ku Fransız xwe ji Edenê mintiqa Kilîkiyayê kişandin wan û Tirka bi peymana Ankarê li hev kirin rojnama ferdazî weşana wî tê rawestandin Alî İlmî û her wiha nivîskarê rojnama ferda ku birayê wî Mesûd Fanî bi navê Can Bey rojnamê de dinivîsandin ew jî mecbûr dibînin ku terka herêmê bikin ji xwe piştî ku Edene ket berdestê wan İstanbul ket berdestê Kuayê Milliye piştî wî hevdîtinê Lozanê dest pê kirin divî hevdîtinê Lozanê de me destpêkê bas kir ew sê bira jî nav da lîsteyekî tê amadekirin lîsta 105 nefîkiriyê 105 tê binavkirin ew lîsta ew 105 kes nav vana da 10 Kurd hene sisê wan ev biran e Alî İlmî Faniye Zeynel Abdîne û Mesûd Faniye ew jî têne nefîkirin piştî ku têne nefîkirin ji hemwelatî têne derxistin berê xwe didin binxetê yani Sûriyeyê di nav ewkê ku wer bixwe nivîsandiye dibêje pêşiya ku bibe biryar ewkê 105 kesî ewanat dizanin ku dibe biryar û pêşiya ku bibe biryar ew ji ewkê dertên derdkevne sirgûnê belê gelek kadroyê Kurd ê wê demê û muxalîfê din jî kadroyê Kurd mesela Kadrî Cemîl Paşa di bîranînê xwe de dibêje dawiya 1922 dema ku İstanbul ket bin hukma Kemalîst de em berhev bûn di mala îştihatê de me münaqeşa wî kir em çi bikin dibêje me biryar girt ku em terka sînorê Tirkî bikin hinek hevalê me dibêje problemê wanê taybet hebû ew man lê kadroyê me din giş me derxistin derva bêguman vana muxalîf bûn diyar bû ku muamela Kemalîsta li hember muxalîf û muxalefeta çi ye ji ber wê yekî wan bi xwe terka ewkê kirin terka ewkê kirin lê piştî wî jî evana bi qanûnî bo wan ceza hate birîn di vî çarçoveyê de ew îde bû wek ew bû qanûn bû yasa derxistin piştî ku nefî bûn çûne ku çûn binxetê di nav xwebûnê de xebata xwe berdewam kirin her sê bi hev re çûne binxetê na
دو برا yani Ali İlmi و Mesut Fani çun binxete yani Rojava'yı Kürdistan'a İro yani Suriye'yi Zeynel Abidin jî pêşî çû Misrê û ji Misrê çû Mekkeyê ji Mekkeyê derbasî Başûrê Kurdistanê bû li Başûrê Kurdistanê jiyana xwe berdewam kir xebata xwe berdewam kir Elî İlmî û Mesûd Fanî binxetê xebatê xwe yê siyasî di nav xwebûnê da berdewam dikin dema ku em dokûmentê îstixbariyê Tirkiye û her wiha rojnameyê wê demê em dinêrin em dibînin ku navê Elî İlmî Menduh Selîm û hevalê wan di nav van dokumenta da gelek têne bas kirin. Mesela dokumentekî raportekî İngilîzî 1928 da hatiye belav kirin. Listeyekî Kurdên aktifên piştgirê xwebûnê hatiye rêzkirin. Di vî listeyê de ev nav hene. Mesela dibêje Mewlanzade Rifat, Elî İlmî, Celadet Bedirxan, Menduh Selîm, Hacı Ağa, Emîne Ahmed, Mustafa Barazî, Mehmet Şükrî Sekban, Celal Begê Baban, Avni Bek, Halil Rahmi Bek, Süreyya Bedirxan Bek, Şeyh Hüsnî Berazî, Şeyh Şahin Berazî, Hüseyin Paşayê Kur, Musa Begê Xwêtî van kadroyê di nav kadroyê serekeyê xwebûnê da wisa xuya dike ku bi van şexsiyeta re navê wî hatiye rêzkirin ew xewata xwe berdewam dikin di vî navberê da ew xebat nav xwebûnê da berdewam e em temaşe dikin ku Tirkiye bi awakî balkêşî û bi hesas xebata xwebûnê dişopîne çi weşanê xwebûnê derketine çi faaliyetê wan heye têkiliya wan bi ermena ra hevdîtinê wan û ermena giş roj bi roj rapor kirine weşanê ku çap kirine ketine van weşana bo Bakurî Kurdistanê qedexe kirine û bo wî beryar girtine bi îmza Reîsê Cumhur Mustafa Kemal ew weşanê ku xwebûn belav dike da ku ew weşan nekevin nava Tirkiye di vî çarçoveyê de xebatê wan dewam dike binxetê sala 1929 Elî İlmî Antakya wê demê zanî ew herêma Antakya Hatay ew der bin hukma Fransayê de ma 29 da Elî İlmî dibin wê derê li lîseya Antakyayê wek mamosteyê edebiyatê dest bi kar dike di vê lîseya Antakyayê de ne tenê Elî İlmî ye Menduh Selîm jî di vê lîseyê de mamosteya mamosteyê felsefeye û her wiha Kurdekî dinê yani Kurd nîne bi asê xwe Çerkez e bi navê Mehmûd mamosteyê tarîx ye ev her sê kes endamê xwebûnê ne û di lîseya Antakyayê de mamosteyî dikin ew hemû di raportên îstixbarata Tirkiye û çapemeniya wê demê de hatine diyar kirin di vê pêvajoyê de Mesûd Fanî 1929 ji binxetê têkiliyê wan jî bi Fransızca re çê dibe berê xwe dide Fransayê ji bo xwendinê belê Mesûd Fanî ji bo xwendinê diçe Fransayê 1929 Fransayê da eger dixwazî pêşiya da menekî bira li Fransa bimîne em behsa Zeynel Abidin bikin belê Zeynel Abidin piçûkê Elî İlmî ye Zeynel Abidin em berdevkê Partiya Hurriyet û İtilafê bû hem jî berdevkê dawiyê Cemiyeta Taliya Kurdistanê bû ew sala 1884 ji dayîk bûye berdevkê dema ku ew berdevkê Cemiyeta Taliya Kurdistan yani sekreterê Cemiyeta Taliya Kurdistanê ê dawî ye her wiha sala 1911 vir da jî di nav Partiya Hurriyet û İtilafê jî girtiye sekreteriya Partiya Hurriyet û İtilafê jî kiriye dema ku ew sekreterê dawiya Cemiyeta Taliya Kurdistan yani nîvê sala 1920 da cemiyet jev dibe Cemiyeta Taliya Kurdistanê parça dibe li ser parçebûna cemiyetê hûn zanin du şax dibin cemiyet wek beşê serxwebûnxwaz û beşê otonomî parêz jev cuda dibin di vê cudabûnê de Zeynel Abidin wê demê sekreterê cemiyetê îstifa dike ji ber çi îstifa dike
istifa dike daxuyaniya istifa kirina xwe de jî wiha dibêje ji ber ku dibêje di navbera endamên cemiyetê de îxtilaf û cudayiya fikrî çêbûye min ji endametiya Cemiyeta Taliya Kurdistanê îstifa kiriye li gor dîtina min qenaet û şexsê Seyyid Abdulkadir Efendî gelek muhterem e ji ber vê yekî sebeba îstifaya me ne dijberiya Cenabê Seyyid Abdulkadir e û ne dijberiya an jî alîkariya hevalê din e ez naxwazim bibim taraf dû parçebûnê de ji ber vê yekî dibêje ez îstifa dikim باسا وی لسليماني وروان دز بكن برهنكي زو درباز بنا بله پشتی کو او جی تابی استفاده که چوا کو مگو داما کو کمال استانبول حکم دکن او جی وکا برایدن مجبور دبه درد که مگو داما کو زین العابدین درد که دیچه مصر دیچه مکه پاشی دیچه باشوری کردستانی سال 1926 او باشوری کردستانیه ام جی کو زانن bizarê kirmanjî kovarekî li Başûrê Kurdistanê derdikeve di hejmara siya vê kovarê de em dibînin ku Zeynel Abidîn çûye rewan dizê serdana kovarê kiriye digel kaymakamê rewan dizê bûya mêvanê kaymakam serdana kovarê kiriye û kovarê jî xêratina wî kiriye kovara zarê kurmancî û her wiha basa wî hatina wî ye vira dike Zeynel Abidîn dema ku li Başûrê Kurdistanê em ji raportê istixbaratî û agadarî wê demê dibînin ku ew Kerkûkê pêşiyek mamosteyî dike paşê dibe katibê tehrîratê Kerkûk û qeza Daqoqê di vî demê de çûn û hatina wî ya rewan dizê dewam dike dema ku ew van têkiliyê xwe berdewam dike em dibînin ku di van raporta de têkiliya wî bi Seyyid Taha ra berdewam dike Seyyid Taha sala 1927 diçe Îranê Zeynel Abidîn digel xwe dibe Îranê paşê ve digere ser Kerkûkê de cardin diçe Bexdayê ji Bexdayê cardin tê Kerkûkê karê xwe dewam dike di çavkaniyê Tirkiye de ji bo Zeynel Abidîn dibêjin ku ew sala 1938 miriye ev nerast e ev agadariyekî şaş e sala 1938 hîn dema ku beriya derxistina afo bo vegera van sürgûnê 105 raportekî emniyeta giştî tê belavkirin di vî raportê de dibêje Zeynel Abidînê sekreterê Partiya Hurriyet û İtilafê vê gavê li Iraqê li bajarê Rewandûzê dimîne ew agadarî dide lê bi rastî jî çûna wî û Rewandûzê hatina wî heye lê ne Rewandûzê îkamet nake ew li Kerkûkê ye lê em çawa zanin Kerkûkê dawiya sala 1940 nameyek wî ji Riza Tevfîk re heye di wî nameya xwe de dibêje ku ez vê gavê li Kerkûkê katibê tehrîrata bajarê Kerkûkê me yanî ji vê namê jî diyar dibe ku Zeynel Abidîn heta dawiya 1940 jî nemiriye û piştî wî em nizanin tarîxa mirina wî ne diyar e ez negihîştim min nikariye ez em bêje Xwedê rehma xwe li wî bike em nizanin dema ku بله ام بجه خدای رحمه خو له که امورن خباتي وی امورن سر که مسعود خباتي وی دوام دکن مسعود پانی و فرانسا بله بله yani cardin em jagadarî xwedî kovara zarê Kirmancî Hüseyin Huznî Mikryanî hîn dibin ku ew Hüseyin Huznî Mikryanî hewl didin ku bi navê Soran rojnameyekî derxînin cerideyekî li Hewlêrê çap bikin ew jî bi ser nakeve em werin birayê sêyemîn Mesûd Fanî Mesûd İrfanî piştî ku dema ku li Fransayê doktora xwe dike nameyekî wî pir girîng heye ji bo zarê kurmancî rê kiriye nameyekî dirêj e du sê rûpele
من دوی مقاله خدا او نامه جی تمامی وی من خستیا مقاله ده هەیە دوی نامه خدا باسا روشا فرانسا دکه و تکلیا خو د جوانی کچ جوانی فرانسز دکه علاقه وانا پرسی وانی سر ادبیات کردی دکه او جی برسوا وان ده ام جی برسوین مسعود فانی دبینن کو او گلک باش آگادار ادبیات کردی و فولکلورا کردی و تاریخا کردیه yani او بوان برسوی خوشی وان هر دو خانم فرانسیز گلک ممنون دکه او جی بشه سوسیولوژی و ادبیات دا دخوینن مسعود فانی نامه خدا دبیجه ماموسته پرسکی کوان کچا لیکرن نکاره برسوی وان بده سری خواه کت که و برسم نده دوی موزع عاجز کر او غربجواره بله راسته او پیشی جرا دبیجن تیکی امریکانی او آرژانتینی دبیجن شبی خلق امریکا آرژانتینی او دبیجن نه از نه آرژانتینی ما تو چی چکاری دبیجن از کردستانی ما لیش برکو دبیجن دولتا یعنی پردیشه دبیجن آرژانتین دولتا خلقی وی سرناوی وی تناز کرن لی ایمت شکتونه ام بی نابن پر عجز دبن وقتی که او بحثا وان نویسکارین کرد که هلبستوان کرد که دوی دک او هر دو کچکا او که جیت خوزن دبیجن لکی جا مطبعی یا جی لکو چاپکری هنه او نکاره برسوان بده جبویجی جوارات دبیجن موزع عاجز کرد بله اره راسته دبیجه او برهم لکو چاپونه او بونه او جید زانه که روشا چاپمنیا کرد و چاپ نبونه ایده نابیجه آگاداری و فکری من آگاداری زانینا منه او بوی اوای دخوازه تکلی بکت بکه لی وی برسوا خودا مثلا باسا وفایی حریق احمد کور نالی کردی خیالی مولوی گلک شاعری کرده دکه و حتی جوان شاعر جوان را او که دخوینه یعنی هلبسته کی دخوینه او هلبست خوازی بیجم مثلا شیخ رضا بابا طاهر باسی که شیخ رضا باسی که او دبیجن کاتکاری هلبسته کی وان بخوینه او دبیجه بله دبیجه مثلا دوانا هلبسته کی ده دبیجه سینگاتا گلی باخه وی گوتی بیدنگ به او یاساغه دبیجه گوت ممکی تا گوتی لیمونه یعنی ببی هوایی اف دو هفو که دما که دخوینه او وی ادبیات گرینگیا وی ادبیاتا او پر باشتی دگیجن پر ممنون دبن او جبر که چاپ کری تشکی تونه او تونه او جی محچوب دبه سر پرسا برسوان نورمال وقت من ها تمام بیه ام دو دقیقه وی خلاص بکن مسعود خلاص بکن باشه بین سر پرتوکاتای تزه باشه yani ew teza xwe dema ku amade dike wisa xuya dibe divî pêvajoyê de têkiliya wî bi balyozxana Tirkî re çêdibe diçe nik wan alîkarî dixwaze bo teza xwe dibêje ez dixwazim tezê Kurda pûç bikim di vî çerçeveyê de belge ji bo min balyozê Fransız vana ji bo wezîrê daxilî Tirkî Şükrî Qaya dinivîsîne ew jî dibêje belge nedine wî mumkin e ew taxtîk bike ji me belge bigirin dijî me bikarbînin bi tevî ku ew belge nadin lê Mesûd fikrê xwe diguherîne di vî pêvajoyê de fikrê Mesûd tê guhartin ew pêvajo ez dibêjim di vî pêvajoyê em bizanin ku tevgera agirî ya ku bi serkêşiya xwe bi serkirdayetiya xwe û kadroyê wî hebû dewam dikir di vê pêvajoyê de têk diçe bêhêvîtiyekî valayiyekî di kadroyê xwebûnê de çêdibe wisa xuya ye ew valayî Mesûd Fanî bi xwe jî ketiye vî valayî her wiha heman demê Mehmed Şükrî Sekban bi xwe jî Fransa kitêbekî bi navê Pirsa Kurd nivîsandiye êwî jî tezê wan gelek nêzîkî hevin
divê em vê lêkolînê zê bikin gelo haya wan ji hev hebû têkiliya wan hebû bi hevra biryarekî wisadan tesîra kî li ser kî hebû divê ev yek jî bê lêkolandin lê em dibînin ku divê doktoraya xwe da Mesûd Fanî ku sala 1933 li Fransayê wek kitêba hatiye çapkirin fikrê wî da guhartin çê dibe xwe nêzîkê tezê tirka dike ev jî nakokiyekî din e Mesûd Fanî ne tenê ew têza wî her wiha ser felsefa Atatürk Mustafa Kemal kitêbekî din nivisandiye û di gel wî meqaleyê wî ku di rojnameyê cûr bi cûr da hatine çapkirin hene di vî meqaleya xwe de min bawakî berfireh baza vana kiriye ji ber ku deng dema me teng bû û Kurd qîmet biraz vira edînim tîne bîra merfa gelo ew jî dixwaz bibe Ziya Gökalpekî din na Ziya Gökalp tiştekî din bû teorîsyenê fikra tirkîcîtî bû ez vana bi wî avayê şirove nakim ez dibêjim ku piştî têkçûna tevgerên girîng civakî netewî bêtaqet mayîna têkçûna bêtaqetmayîn û em bêjin valayî da mayîna kadroyê hereketê ne tenê ew in wê demê jî piştî wî jî gelek tevgerê dinyayê da jî eva xwestiye gotiye ez ê têza kurdayetiyê têza netewetiya Kurdî pûç bikim zayıf bikim eger ji min bê û wisa jî yanî xwestiye bike xebitiye jî bêguman ew têza wî de gelek tiştê civakî kulturî tarîxî girîng jî hene tespîtê girîng jî hene lê xwe nêzîkî tersê tirka jî kiriye ew tiştekî mutlaka rastiya vana tune ew ne rast e lê em ew rastiyê ku heta wê gavê kirine em van rastiyê neşxwe me pêşî behsa wî kir erê pozîtîfî û negatîfê wî şexsiyetên wiha bi hev re bînin berçavê xwe û em bixebitin wî demê jî tê bigîjin psîkolojiya wan û têkçûna hereketê rewşa siyasî û psîkolojîka wê demê jî em berçavê xwe re bigirin bêguman xeletîkî girîng kiriye em ê vana bo çem dinivîsînin ji bo ku em nestê xwe yê nû ji van nakokiya ji van guhartina ji van xeletiya agadar bibin ew bi xwe nekevin vana em van tişta dinivîsînin di vî çarçoveyê de em divê ew nekin muqayesa wî bi Ziya Gökalp re nekin nan axir em ew dikin em kesê xwe wextê din naskirin hem alî wanê pozîtîf hem jî ê negatîv divê bidine naskirin ku em baş tê bikin li gorî muamele bikin bêguman em ji xebitin vî meqaleyê de ez wisa bikim û her wiha kitêba wî ya Sisiya jî manda îdaresinde hata kültür hayatî Tirkî nivisandiye Mesûd Fanî sala 1979 li İstanbolê miriye rojê xwe yê dawî demê dawî çûye İstanbolê bicî bûye salê dawî li İstanbolê derbas kiriye û bi vê awayî ew jî sala 1979 ji nava me koç kiriye belê ez nizanim gelek qet pirs heye li ser hevalê me rejiyê eger pirs hebin ji me re binivîsînin eger ne em ê derbasê ew kê bin na divê pirs tune mamoste te pirtûkekî nû nivîsiye û te deye çapê jî dêvan roja derkevin tu karînek behsa wî bikî belê ew pirtûk ser rojnamegerî û kovargeriya Kurd di navbera salê 1998 yanî ji çapkirina Kurdistanê bigire heta 1932 yanî çapkirina heta çapkirina hewarê û hinek behsa hewarê jî û ew kovarê dinê ku weka dewama hewarê ronahiye roja nû ye stêrke behsa vana jî bûye me xwest ku ev nêzîkî 35 sala ew rojnameyê ku dewra sereke de hatine çapkirin bi hev re bi kurtayî behsa wan bikin û li ser wan lêkolînekî bigîje berdestê xwendevana ser rewşa wê demê û ev kovar û rojnameyê ku dema derketine
فعالیت و چالاکی جواکی و نتوی وی دمه کیجان چارچوبه ده درکتنه گریدای رخصتنه جمعیت درکتنه یا سربخو درکتنه به وی اوای مخص خواته کی به وی رنگی بکن دا کو خوندوان ما لسر وی پیواجوی و دیهن آگاداری کرد بن. بله ماموستا گوتنی ته داویتنه و ام برنامه بقدینن و اگر تو نچی خواستم کرانه کم باخت باشه یعنی گوتنی داوی بو صبرا تماشوان ما و بو کسی کو دما خو وقتان تماشا مکرین و بو تلویزیون و سر اینترنت گلک سپاس کن کو فرصت کی وسا دان دا کو اموان سه برای هجای کو کداوان ناف تفگرا سیاسی و کلتوریا ملت کردا چه بویه هاتنه جبیر کرن مجی بوی وسیله وانا آنین بیرا خو بو وسپاس نعم جي قال سپاس واتكن كو دعوتا ما قبول كر و بمراوي برنامه بارفا كر قال سپاس بلي بينرين شاربل مديا افروجي ام ليفر برنامه بداويتينن هيفيت كلمه هناكي تشتين باش تشتين راگی هاندنه تشتین که بو ما دیروکا ما پیویست بو ما بو آنی سر زمان و بلکی سودکی جه ور بگرن و حتی چارشمه کی دن بمینن دخیری و خوشیه دا